Di serdema 23 parlamenterya li Tirkiyeyê ve carî yekemîn bû hevserokan haya giştiya HDP Pervîn Buldan li bajarê Îdîrê bi awayeke serbixwe xwe namzed destnîşan kiribû û di hilbijartinê de bi ser ketibû. Duê demê de du tiştên sereke yên li bajarê Îdîrê hatin bidestxistin hebû. Yek Kurdan carê yekemîn karîbû nûnerên xwe ji bajarê Îdîrê bişênin parlamentoyê ya duyemîn jî belkî di dîroka bajarê Îdîrê de cara yekemîn bû ku jinek weke parlamenter dihate ji bo meclisê dihate şandin. Di pêvajoya 2015 û hilbijartinên hezranê de êdî hêvî û daxwazên ji Partiya Demokratîk a Gelan HDP hîn zêdetir bûn û HDP karîbû di vê hilbijartinê de her du parlamenterên bajarê Îdîrê bişênin meclisê lê polîtikayên ku rejîma qirkeriya AKP û MHP dan dest pê kirin. Bu sedema ku hilbijartin were nûkirin û di hilbijartina mijdara 2015 de tevî van hemûyan jî HDP careke din karîbû parlamenterekê bi dest bixe. Îro careke din li Tirkiye û Bakurî Kurdistanê hilbijartina parlamento û serokkomariyê nêzik dibe gelê Îdîrê careke din ji bo şandina nûnerên xwe li meclisa Tirkiye xebateke pir zêde dikin, atmosfereke pir zêde ya hilbijartinê li bajarê Îdîrê heye di bername xwe ya îroj a hilbijartin 2023 de em ê li ser bajarê Îdîrê rawestin û bi vê awayî bernameya me dest pê dike. Berêbînerên hêja me got em ê rojane bajarekî Bakurê Kurdistanê bigirin dest û hem di aliyê nüfusa bajar de û hem jê jmara navçe û parlamenterên ku ji van bajar û navçeyan derbikevin ji bo meclisê werin şandin jî webînerên hêjara par ve bikin ji xwe têkildarî vê yekê jî yek ji namzetên Partiya Çepên Kesk wê di yên bejdarê hilbijartinê bûne mêvanê me bin rojane. Me got îro em Îdîrê digirên dest ka em temaşe bikin bajarê Îdîriyê herêma Serhedê ku yek ji bajarên li ser snûrê hem Bakurê Kurdistan Tirkiye û Ermenistanê ye nüfusa xwe çi qase em ji wê yekê dest pê bikin. Berê bajarê Îdîrê me got bi qasê nüfoseke 203,594 nişteciyên xwe hene û ev bajarê Îdîrê jî bi xwe bi awayeke giştî weke hûn ji li ser ekranan dibînin. Çar navçeyên sereke yên bajarê Îdîrê heye. Bajarê Îdîrê ji sala 2007 û hetan ha weke yek ji bajarên herî sereke yên ku bi polîtika û hêza HDP ya çareserkirina alûziya li nava Tirkiye û demokratîkbûna Tirkiye bawer dikin û ji wê rojê ve heta roja îro her tim di bajarê Îdîrê nîşaniya demokrasiyê bi dayîna dengên xwên Partiya Demokratîk a Gelan HDP de derket pêş lê di roja îro de ango di hilbijartina çardeyê gulana 2023 de vê carê ji ber fen û fotên rejîma faşîst ya AKP û MHP HDP li ber girtinê ye ji bo vê yekê HDP bi rêya Partiya Çepên Kesk derbazî hilbijartinê dibe û namzetên xwe jî di nava vê partiyê de diyar kirin. Du namzetên sereke yên Partiya Çepên Kesk yên li bajarê Îdîrê heye ku bajarê Îdîrê me got bi qasî 230,000 jmara nişteciyên xwe hene ji van bi qasî 135,000 nêzî 135,000 kesî diçin li ser sindoqan û dengê xwe bikartênin. Di encama vê sindoqê de jî êdî li bajarê Îdîrê du namzetên bi destxistin û ev namzet ji bo nûnertiya vê bajarê li parlamentoya Tirkiye meclisa Tirkiye de bi erka xwe radibin. Partiya Çepên Kesk li bajarê Îdîrê du namzet dane destnîşan kirin. Ew yek jî yek ji wan namzetan Aysel Aras û her wiha namzetê duyemîn jî Yılmaz hone ku weke namzetên Partiya Çepên Kesk hêviya gelê Îdîrê dixwazin di vê hilbijartina çwardeyê Gulanê de nûnertiya gelê herêmê bikin û bi destxistina dengên bajarê Îdîrê berê xwe bidin li ser riya Ankara û parlamentoya li Tirkiye. Belê beriya ku em derbasî li gel mêvanê xwe bibin ka em temaşeyê wê yekê jî bikin di sala 2018 de di hilbijartinên wê demê de Partiya Demokratîk a Gelan HDP wê demê ketibû hilbijartinê û HDP li bajarê Îdîrê wê demê karîbû ji sedan 44 wê bêtir dengê gelê Îdîrê bi dest bixe û di encama vê bi destxistina dengan de HDP karîbû yek parlamenter ji bajarê Îdîrê bigire. Li aliyeke din Partiya Nijadperestiya Tirkiye MHP heye ku
او جی ده هلبجارتنê de bi qasî ji sedan 23 bêtir deng qezenç kir û di encamê de parlamenteriyek ji bo vê carê Partiya Nijadperest ya MHP çûbû li aliyekê din Partiya AKP hebû ji sadî 20 deng qezenç kiribû lê nekarîbû tu parlamenteriyê bi dest bixe û herî dawiyê jî Partiya İYİ Partiye hebû di hilbijartinê de nekarîbû ti encameke li gorî daxwaza xwe bi dest bixe. Di vê çarçoveyê de ev weke daneyên ku di derbarê hilbijartina 2018 de bû 2018 di bajarê Îdirê dabeşkirina parlamenter û qezenciyên wê bi vê awayî bûn û em ê îro jî vê carê li ser bajarê Îdirê û hêviya parlamenterên namzetên partiyên çepên keskên li Îdirê bi çi awayî jî piştî vê navberê bi webînerên hêjara parve bikin. Berêbînerên hêja me got yek ji her du namzetên serekeyên Partiya Çepên Keskên li bajarê Îdirê em ê yek ji wan bigirin û bikin mêvanî bernameya xwe bi taybetî pêvajoya hilbijartinê ya li bajarê Îdirê bi çi awayî derbas dibe di çavê gel de çi tê dîtin em ê ji mêvanên xwe pirs bikin ji bo vê yekê jî Yilmaz Xon namzetê Partiya Çepên Kesk ya bajarê Îdirê niha bi me re amade ye em dibêjin Birês Yilmaz ji bo bejdarbûna we em dibêjin gelek spas ji ber ku kar û xebateke weya pir zêde ya hilbijartinê heye û di vê çarçoveyê de heta ez dikarim wisa bêjim me hûn ji gundan anîn ji nava gel anîn ku ve kiriye mêvanê bernameya xwe ez dixwazim vê yekê pirs bikim dema ku hûn derdikevin li nava gel di çavê gel de hûn çi dibînin bendeweriyeke bi çi awayî ji we heye û hêrseke bi çi awayî ya li dijî faşîzma desthilatdariyê heye. Merhaba gelin vere. Hemû gelê me ra gelê Kurdistanê gelê Îdirê ra welatiyê me dervara hemû ya ra xebatên serkevin dixwazin em wextê derdikevin nava kolan bajara dikevin ilçeça diçin gunda heyecanekî kelecanekî pir mezin heye gelê me dixwaze li ber lezgîn evah bijartana were ku em komara faşîst sistema faşîst û rejima AKP MHP bu lezgîn were em hemû vê xilas bin taybetî civanê me taybetî gelê me ji bo pêşeroja gelê me pêşeroja zarokê me pêşeroja civanê me taybet dixwazin ku ev hilbijartin lezgîn were ku em vê rejimê hilweşinin em ji lê xelas bin pazdê meha mayîsê lezgîn were ku em vê rejimê xelas bin. Belê. Belê ez vê yekê ji hema li ser wê yekê dewam bikim em got pirsa xwe bi vê awayî jî raberî we bikim. Niha me got xebatên wên hilbijartinê bi awayeke zêde niha heta niha li navçan têne kirin hîna derbasî li nava bajar nebûye em wan bêjin li gundan xebatekî wê pir zêde heye. Di dema ku em li dîmenên ku ji aliyê çapemeniyê ve têne weşandin temaşe dikin xebatên wên li nava gundan rastî eleqeyeke pir mezin tên em wan bêjin pêşwazîkirina we ve diguhere şahiya li nava gundan li nava navçan hûn vê yekê çapênase dikin. Rast e gundiyê me hemû gundiyê me gelekî bela bûne yani çiyan bajar hene em wextê diçine gunda taybetî dayîkê me jin civan gelekî coşeke mezin me pêşwazî dikin em wextê dikevin gund coşekî mezin ve wekî nota dawatan heye wexta Yeşil Sol Partiya Çepê Kesk dikeve nava gund hemû gund dibe dawatekê adeta di lezgîn dixwazin em mal digerin em hemû kesê xwe dayîkê xwe her kesî em diçin mal bi mal em dibînin em programa partiya xwe nîşan didin logoya partiya xwe nîşan din hûn dizanin ku partiya me HDP li ber vê girtinê ye partiya me nû Yeşil Sol Partiya Çepên Kesk em vê taybetî ew gelek kesê me xwendirê nizanin xwendina wan tin nivîsê wan tinanin em logoya xwe dibidin nîşandin tabii gelê me tiştê hat dizane carê din dî partiyê me hatin girtin vê guhertinê em dixwazin demeke kin da xelas bikin em partiya xwe logoya xwe nû partiya xwe nû bidin naskirin
em her malbatê her diçin derî dixin Tirkî dibêjin derê xebat dême din çav qapî em şev serê stûbekê hetin şevê 11-12 em hemû bajara digerin hûn jî dibin dîmenandan dibînin gelê me hazir e gelê me amade ye gelê me guhertinê de hazir e gelekî dixwaze dil û can dixwaze ku em îdirê da dehew parlamenter bişinin ve sistema rejima AKP MHP lezgin bişinin biguherin. بله بريس هون نها اوجي هيا وجاني زمان خباتك پر زيده هيا او يا حري زحمت نها حتى نها جل پیشه و در دکه دیارکو گوهرتنا پارتی لوگویه جبرکو گلک ولاتین کو هون لگروان سردان دکن هون پارتی ددن ناسکرن جاره کدن هون پی ددن فهم کرن کوش بو چه ایدی هدف البرگرتنی زخته که بچه آوای هیا پارتیا نوی بچه آوای به جلو اف زحمتین گوهرتنا پارتیه آنگوان بشن دما هون دچن دسپیک لوگوین خواه را دستی ولاتیان دکن دچاوی وان ده بندواریه که کوی هدفش سردان وان بکه هیا یان دما هون دچن هون به دسپیک ده وان دم فهم کرن که هم بردامیا هدفینه لیجبر زختال سر هدف او وجاره هون به پارتیا چپین کس دیکونی Rasta walatiyeme hunzanin peyvajı ve pır ba temaşa dikin yani diçin kijan gündi kijan mali ki dedin haberdan ki bize ki adak ve beriyame dizanin ku revşi dizanin süreci dizanin peyvajı dizanin em diçin em bu seride de bejin partiyama hadiye gitne de rast ve diyecek partiyama yakne hadiye gitne çem partiyama hatine gitne. بله yani ve guhertini hemud zanın ku bende var ava partiya var millete ava gela bende var vakti kesaydı üçüne ser sandık var ve ev sürece derbas kirine ve ev guhertine emnet merim ki gelememme baştır zane geleme ki meradı ve alikar em diçin mera hesandı ve em coşeki mezun vandın dilgermiye ka mezun me peş vazidikin probleme gibi zaten yani kevnava gunda beryame çend komisyoneme gunda beryame dıkhavitin tabiye mor ro dıkhavitin avana şevdi kevnava kolana kevnava gunda bevaje vaka pır coş kelecan derbazkinem. بله برسل ماس هر از خوازم وی که جواب پرز بکیم جبر کن ها باجری ادری یک جت طیبت من دیا خود سرکه اوکو وکی همو پیک هاتین لترکیه مروف دکاره بشه باجری ادری ده تدیتن افیک ده هفپیوینا و یا لگل آژانسا مزوپوتامیا ده جی من گهدار کر من دیت سرویه که جهون هنکی راوستی آبون نه ما نبس ایدی اف پیک هاتین ل باجر ادری و سرانسر ترکیه ایدی جوی رژیما دستلاتدار یا قرکر یا صدمی کریزا آبوریه سیاسیه و هر دو همبری هفدو سر کرنا نتوانه کم دیتنن نتوینتنه دما که هون بطایبتی لوجبو پیک خاطین جدا هون دچن سردانی وان او پارتیا خوا جاره کردن بوان دادن ناس کرن گلو او بخوا وی که چهاتین زمان gelin em serdejgo tepe vajoy per baş van hum zanin ku şeradariye me hatine girtin hevşeradariye me hatine kedne zindana parlamenter me hatine girtin demek için kolana bajara gelime dizane yani revşi per baş dizane yani em kijan revşi da için hilbejartine şerde me şerde Cumhur İttifakı Cumhur çane şerde parti dünün çane şerde me zahmetiye me hamud zanen saziye me hatine gittin reve birime hatine gittin em van şart van şartta da zigeleki zahmet em reve biradünün havale me gundu bajara dikhabitin gen civan taybeti dikhabitin khabataka per mezine çekirin gel veya dibine gelime ve revşi dibine boya geleki kereceğim me peşvazı dikin umildineme hezdineme. بله برسل ماس هر تکلداری وی که دماکو هون سردانی خود دوام دکن ده پیشوازی که زیده یا جن و جوانان جبو وحیا جلو ده پیواجو هر بجارتنی یا کو بقاسی 25 روزانه ده مایا اف جوانین کو لباجر اداری چا دکارن دوی چارچوبه ده جبو نونرتین خو جبو نرینین خو بریاوه هم جبو و هم جبو حوال آیسل در بازی پارلمانتویا ترکیه بکن داخواز و دوی چارچوبه ده بطایبت جن و جوانان چیه؟
Rastın zanin ki sistema ser kılıç buna jene u kılıç buna civaka alozi eriştiğinde ser civana yani civan be vatamana yani peşyakın navunun peşarocakın navunun bavariya vana hevye jena u taybet civan pırmazine civan yani geleki beden mana yani rehistine daninin sazyan hatine girdiğini nahelinde kemne partiya rehistin çevikin yani beş civan geleki civan o taybet ev rehistine me civan o ser jinin azad demeşe tak kolan bacar همو ilçada civan dexebitin و jin dexebitin xebat deme zêdetir servan dimeşe. بله به تایبەت ئەمە کو ئەف خەباتین کو تێنە مەشاندن یان دەربارەی ژنێ دە ژێمکێمێکی لەسەر ڕاوەستن ji ber ku yek ji danezana serekê ya partiya çepên kes li ser xebatên jinê û li ser azadî û demokrasiya û mafyê jinê bû di vê çarçoveyê de dema ku hûn vê danezana xwe bi gel re parve dikin û taybet bi jinên ciwan û jinan û dayikan re parve dikin li hemberî vêkê helwesteke bi çawa awayî nîşandan em bêjin di rûyê wan de hûn çi dibînin Jin bavariyan pır bezidin yani mal için mala bajara kolana yani serida jinin gen jinin civan beş mevatını haskene xo nişan dedin dixwazim ki ev rejima lezgin be guhertin ku ejder kevin kolati kevin saziya bixebitin xo bidin nişandan am bir dakika kesetiya ona tedis sandın yani kirine jin ev sistemi jin hemû kirine dixwazim ku mala da dernekevin tek kevin tarikata tek herin camiya van dernekevin yani ev mal dernekevin zêde ku naxwazet jin û civan bibin tev toplumê bidin tev civakê yani jin dixwazim ki zanin ki em ê pêşiyan vekin yani partiya cep ya kesk em ê pê serkêşê bikin vê duyînin vê rewşê pir dibînin yani bavariya kana pir zêde heye em bawerên ki çardê mehê de vê bê guhartin bazdê Mayîsê de cê bê guhartin jin jî bawerin em jî bawerin civak jî bavere civan jî bawer Ez dixwazim vê yekê ji we pirs bikim birê Sîlmas êdî deman beş ji ber bi dawî ve diçe ji ber vê yekê dixwazim hinekî wisa komî serhev bikin niha beriya ku em we bejdar bikin me di pêvajoya sala 2018 de dengên ku ji bo Partiya Demokratîk a Gelan HDP'ye demê hatibû danîn çawa ku ji sedî 44 derbas kiribûn û parlamenterek hatibû bi destxistin sala 2015 êdî du parlamenter hatibûn qezençkirin lê bi fen û fotan wê demê rejima faşîst ya AKP bi wêrankirina başerên Bakurê Kurdistanê bi polîtîkayên qirkiriniya ku dayî meşandin helbişartin di mijdarê de hatibû nûkirin û di encamê de carekê din êdîriyan di dayîna biryara namzetiyê xwe de israr kirin û parlamenterek bi dest xistibûn pirsa ku ez dixwazim ji we bikim her li ser vê yekê gelo di çardê gulana îsal a hilbijartina serokkomarî û parlamentoyê de wê xelkê Îdirê mîna sala 2015 helbijartina hezîranê de bikaribe du namzetên xwe ji partiya çepên kesk bişîne parlamentoya anguan bêjin hûnê bikaribin vê carê careke din weke partiya sereke ya li Îdirê derbasî parlamentoya li Tirkiye bibin. Rastan niga 2018 da sistem hinekî cuda bû sistemê wê demê de em partiya yekemîn bûn me çil yek hezar rey hilda MHP 21,000 hilda AKP 17,000 hilda me çil yek hezarî da me parlamenterek gir AKP MHP reyana bûn ser hevdû sistem sabû we yek derxistin parlamenterek derxistin ava 2023 da seçima hilbijartina 2023 da 2023 da cudaya hevekî vê cudaya em bawer dikin em diçûn îdir cigê cudaya hûn dizanin Kurd hene Azerî hene terekeme hene keseyetên cuda hene baveriye cuda hene em diçin hemiya
yani ve 2003 nüfusu he sed 33 reyon he. Em bawer dikim ve pêvajoyê da em her parlamenterî em dizanin ki em herin meclisê ew reşa kivşe ew reşa tê kivşe. Berê Birês Yılmaz êdî dema me jî bidawî bû em ji bo bejdarbûna we û bangewaziya we ya ji bo gelê xelkê Îdirê jî em spas dikin û em hêvîdarin ku we her du namzetên Partiya Çepên Kesk li nava parlamentoya Tirkiyê bibînin. Berê bînerên hêja em li vir digêjin dawiya bernameya xwe ya hilbijartin 2023 û dibêjin heta sibe bi bajarekî nû careke di nûrên pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad baxtewar bin.